Navçeya Navsura Amedê bi ciyên xwe ên dîrokî navdar e. Di nava bedenên Amedê de li dema xwe de ji aliyê dewletên ku Amedê kontrol kirine ve û ji aliyê gelek şaristaniyan ve avayiyên ku hatine avakirin hene. Hinekên wan hê jî wekî berê li ser piyan e. Hinekên wan jî ber vê xerabûnê ve diçin. Ji wan ciyên dîrokî yek jî hemama bi navê Deva ye. Hemam li gorî texmînan di sed sala hejdemîn de hatiye avakirin. Bi salan wekî ciyê serşûştinê xîzmet daye welatiyan. Lê vêga ber vê xerabûnê ve ye. Zaten hemen 35 sal zede jî girtiye. Biraz jî gemar bû, tije pîsix bû. Tu îtînan bike, tu vira epey jî em uğraşmış bûn, sırf ji bo vê hemama me, ji bo turîstê bê gerîbên me bin mêzekên çipkî tariha me ye. 4 sal em bi gemara wî uğraşmış bin. Em jî gazî dikin ki mesela mezinê me, waliyê me, belediye başkanê me xwedî li vira derkevin en azından mêvanê ji derve bên ku rehet ziyaret bikin, bibênin çimkî tariha vê pirkevin e. Li bajarê Amedê û li rojhilata navîn de hemama herî mezin bûye. Ji kevirê reş bi dîzayna ji 8 quncikê, 8 pace û bi şiklê ji 8 kevirê hatiye çêkirin. Hemamekê akustîk e. 4 qubeya wê an jî bi navekê din doma wî hebûye. Lê di nava demê de 2 qubeya wê hilweşiyan e. Vêga 2 qube serpiyan e. Nava hemamê jî ji 2 xurfeyên mezin tê holê. Di nava xurfeya a mezin de ciyên serşûştinê, riya avakaniyan û li ber wan jî cûrnên ji kevirê hatine çêkirin hene. Welatiyek dîrokîz û dilsoz bi derfetên xurfeyekê hemamê ji qrêjiye paqij kiriye û kiriye kafe. Lê bang li rayadarên bajêr dike ku bila li hemamê xwedî lê derkevin û nûjen bikin. Dilê me roja me jî ev e, em viya hêvî dikin. İmkana me jî tune ku em wiha bikin. Hej de semahatê me qas temiz kiriye, başka tişkî din tune. Orijinala bir kişi sekinandiye. Yani hem ji bu kültüra me jî yani hemam kültürî pir jî cîrok e. Taybetmendiya vê hemama dîrokî yek jî ev e ku di wexta xwe de wexta ku li vê derê serê xwe dişûştin û dihatin li ser vê kevirê disekînin, deng li kelekê normal e. Lê wexta ku meriv du gav davêjî û meriv tê tam orta qubbe û kevirê hûn jî niha dibîzin, deng li meriva dubare dizivire. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.